Belê temaşevanên hêja niha ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe ku bi me re li stûdyo hazir bûye, nivîskar û helbestvanê mezin Mûsa Zaxoranî. Mamosta tu bi xêr hatî. Na bi xêrê dibê ser çava. Mamosta tu wek kesayetiyekî nîzîk ji Nemir Xelîl Sasûnî tu dikarî ji me re behsa jiyana wî, behsa kesayetiya wî ji nîzîk ve ji me re bikî? Bi rastî weke em te dizanin destpêkê de ez spasiya televîzyona we dikim, spasiya te dikim û karmendê televîzyonê ku ev program çêkirin li ser mamostayê me hêja û navûdeng bavê Perwîz Xelîl Sasûnî. Bi rastî yanî ez dikarim bêjim yek karê tenê hema bes e ku yek bêjê yek ne gereke yek kitêba ser çêkê. Seydayê Xelîl tenê bes e ku yek bêjê bi rastî Xelîl bû. Xelîl El Xelîl yanî heval bû. Yanî bi rastî ereb dibêjin ism ala musema camêr li gor navê xwe bû. Ew bi xwe ji kevin de çûçkayî de vê malbatê nas kin. Ew bi xwe tedî ji mala malbata mala Eliyê Ûnisa. Gelek sala şerê hikûmet dewleteke weke dewleta Tirkî kirin li çiyayê Sasûnê. Weke ku Kurd dibêjin tîr di rima de nayêne veşartin, dîroka Sasûnê jî di tûra de nayê veşartin bi rastî. Em weke heval û dost bi rastî ji we hevalê gelekî nêzîk ji kem de bi çûçkayî de ez malê nas dikim û vî seydayê berêz. Berî 25 sala bêhtir jî me bêhtir nas kir di riya hevalê wî wî re ê ku berê weke rû bi rû mubaşir hevdu dîtin. Em bêjiya hema rojane me hevdu dît yan evîsa wî na mekteba wî yan li bazarê em dirûniştin li çayxanê li cihekî me hevdu didît. Me nikarîbû em gelekî dûrî hev kevin. Rokekê du roja me hevdu nedîtbane bi rastî me lev dipirsî. Xelîl bi rastî weke min got Xelîl bû. Yanî dikarê bêjê ereb dibê kamil ewsaf. Bi rastî pesnê bilind hemî pê re bûn. Însanekî dadwer bû. Însanekî mirovperwer bû. Însanekî însanekî hezker bû. Cidayî û cîwazî di nav bera însan û însan de li balê nebû. Piçûk û mezin, mîr û feqîr, têr û belengaz hemil ba bavê Perwîz weke hev bûn. Hemû tiştê xwe de bi rastî normal bû, adî bû. Di kincê xwe de, di birêveçûna xwe de, di silava xwe de, di axaftina xwe de hezkerê zimanê xwe bû, hezkerê helbesta kurdî bû, hezkerê kurd û Kurdistanê bû bi xurtî û bi Mamoste, kûratî. tu dikarî ji me re behsa berhemên wî, helbestên wî, ka dîwan heger çi hatin çapkirin, çi nehatin çapkirin. Dikarî ji me re bi kurtî behsa berhemên wî bikî? Bi rastî weka niha di raportekê de jî hat, Seydayê Xelîl Dibe ku ji ber rewşa wî taybet bê, wî û bêguman ji xwe rewşa welatê me nebûna demokratiyetê heger hebana wê hesanî bû karîbû berhemê xwe çap bike, lê rewşa welatê me û rewşa wî ya taybet diyar e rê nedaye de ku berhemê xwe çap bike. Em bi rastî em gelek cara me jê re digot jî hinek berhemê wî û helbestê wî hatine çapkirin li li Tirkiyeyê ez dibêjim belkî li Stenbolê di bin navê Cegerxwîn de. Ew bi xwe weke siha Cegerxwîn bû weke şagirtekî Cegerxwîn xwe dîdît û medresayê nadebû. Bi rastî me digotê te Seyda çima te te ne bi wan re neaxivê ino ev helbest ê te ne û ser navekî dê hatine çapkirin de ya digot hema Hatine çapkirin, bi nav xelkê de Kurda de bela bibin, bêne xwendin, li cem me ne Baş problema. mamoste berhemên din çima nehatin çapkirin? Gelo rewşa wî ya darayî, aborî xirab bû yan ji ber sedemên din nehatin çapkirin? Bi rastî yanî ew bi xwe te bivê nevê zarokê wî na guh da zarokê xwe çar pênc zarokê wî nabûn, du keç û sê kur. Du her du keçê wî na Bûne endezyar, hendese xilas kirin. Kurê wî na yek jê Perwîz ê dextorê çanda Rûsî xilas kir. Kurê wî dî Mihemed Elî dektorê dirana xilas kir. Bêguman tu zanî çiqas pere jê re dibin. Lê mamosta Xelîl weka li gor ez dizanim mewalidê yanî ji dayikbûna wî na sala 1945 çêbûye û weke em dibêjin bervedêr yan mihamî bi erebî dibêjinê de ji ê kevn e wextê ew bervedêr bû û mihamî bû li Qamişlo li nav Kurda de xwendevan kêm bûn. Ji ber ku camêr bi emrê xwe jî mezin e. Lê ewîna jî gelek cara digotin û xelk li ser diaxivî digot Seydayê Xelîl ew helqa salê wî na mihamiye hê mekîneke wî nîne, tirimbêla wî nîne, mala wî ne weke ya xeyrî wî xweş e. Ê got berî piştî wî na bi 20 sala 25 sala bûne parêzer van ha bûne xwedî mekîne û derê hene. Bi rastî xisleteke wî nehebû hez ji pera nedikir. Daneheva pera kêfayê jê re nedihat. Doz diçûne balê kaxet Ereb dibê muamelat diçûne balê ji bo ku wî bikine mihamî ji xwe re di li dadgeha ew na digot na kaka çima tê perê xwe dê me û tê perê xwe dê dadgehê û tê perê xwe dê polîsa û derê hana biya min bike ez ê êm welev ênim çêtir e. Diçû êvarê ewlev tanîn ser de dixisirî jî û dawa wî na doza wî na weke gotî ji destê wî diçû. Yanî hemû gula wî bi rastî hezkirina alemê bû û xizmeta alemê bû, xizmeta helbesta kurdî, Baş e mamoste. gotina kurdî. Piraniya helbestên wî gelo siyasî bûn, netewî bûn, niştîmanî bûn, li ser eşq û evînê bûn? Piraniya helbestên wî dikarî ji me re behsî bikî? Bawer ke ji xwe tedî weke dibê xisletekî, sincekî helbestvana heye, carê helbestê xwe şanî hev din dixwendin ewîna kêm bûn ê ku Yanî dida hevalê xwe lê weke ez pê têgihiştime bêguman wê helbestê evînî hebin lê min nedîtine. Bêhtir ji bo welatê xwe, ji bo însaniyetê, ji bo mirovatiyê, ji bo dadweriyê, ji bo wekheviyê hez ji însana dikir çi kes bene Kurd be, Ereb be, Misilman be, Mesîhî be ne yanî stranek hebû bi rastî min ji zû de min hez jê dikir min carê min gelekî bi tena xwe jî min dixwe min digot ji bîra min çûya digot ez dengê Cegerxwîn im Mehmûd Derwîş û Lorka dengê Martin Luther im li nav reşkê Amerîka. Ez dengê Cegerxwîn im, Mehmûd Derwîş û Lorka, dengê Martin Luther im li nav reşkeyê Amerîka. Yanî hij dadweriyê, wekheviyê, helbestê wî na bêhtir ji bo vê yekê bûn û bêguman weke ez di baweriya min de gereka dîlberek hebe helbestvan weke gotî bajê ser helbestê de lê em nizanin dîlbera Sasûnî çi bû? Baş. Bêguman wê dîlbera wî na ya herî bilind wê Kurdistan bê. Baş mamoste. Bêguman. Rola wî di wêjeya kurdî de. Ji me re behsa rola wî di wêjeya kurdî de bikî. Bi rastî Seydayê Xelîl bi roleka gelekî giring dirabû di wêjeya kurdî weke min got jî hezkerê gotina kurdî û helbesta kurdî û strana kurdî û musîqa kurdî. Belê. Ji ber wilo jî dostaniyê wî na Gelek hebûn bi rehmelê Xwedê lê bibûrê cihê wî bihişt wê hevalê wî na ê ez karim bêjim belkî ê yekem Ferhadê Içmo, Deham Ebdfettah, Hisên Tofê weke hunermend Adil Hiznî di her û her mamosta Xelîl bi kesên wilo re di dawstand û civîn û civat li cem me li Qamişlo em çendek hebûn ne gereka nava bêjim birawerke Qamişlokî timam zanin hemû civîn û civat ê weke dibê rojê Navdar ji bo ê netewî û ê welatparêzî me bi hev re şê dikir, ew ne her û her ji ê yekem bû ku dihat û pêşdarî tê de dikir û pêşî dihat û dawî diçû. Baş e mamoste, tu wek kesayetiyekî nêzîk, tu wek hevalê Xelîl Sasûnî, Nemir Xelîl Sasûnî, tu dikarî ji me re behsa çîrokekî balkêş di navbera te û wî de, serpêhatiyekî, çîrokekî tu me behsa ji me re behsê bikî. Bawer ke me gelek cara ez wî bi tenê jî em diman yan jî em tenê dişûne derekê bi tenê em dişûn dirûniştin bi hev re diaxiftin. Lê ez di vê kêlîkê de belkî di vê bêhinkê de nayên tê bîra me wextê êşiya diçû textora em diçûn cem bijîşka dihat em çûn me ser danê de me digotê de ji bo Xwedê Mamosta hej xwe heba digo ma hej xwe min çiye ma ji min wê ve heye ji min wê ve ne ser sera ser çava ber min werê a digot ez ji mirinê natirsim. Baş mamosta tu dikarî ji me re çawaniya parastina berhemên Xelîl Sasûnî wê çawa berhemên wê bê wê werin parastin? Bi rastî ev ev şevê dî ve Ev gotin serê min de çêw tê. Ji ber ku gelek gotin û bûyêr bûyêr pê re derbas bûne û helbest û çîrok. Bêguman ez gor baweriya xwe weke ez Xelîl nas dikim ne bê berhema û xwedî berhemekî têr e ji bi berhemay xwe. Ez min digot ez ê bêjim va saziyê me yî kurdî weke Yekîtiya Nivîskara weka ê ku guh didine çanda kurdî û ez hêviya xwe gihênme zarokê wîna jî ku her tiştê wîna lev bidine hev û deynine ser hev û bigihênine destê camêrna ku bêne çapkirin ji bo ku bêne xwendin di nav miletê wî de ji ber ku armanca wî hêviya Xelîl ev bû ku xelk pêşkevê û xelk bixwînê nexasim bi zimanê kurdî. Gelek spas bo nivîskar û helbestvan Mûsa Zaxoranî ku tu li gel me li stûdyoyê gel me bû. Gelek spas. Spas.